Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedul emin. Hemd bê hed bo Xwedayê alemîn, ew Xwedayê dayime dînê mubîn. Em kirine ummeta xeyrul beşer, tabi'ê wê muqtedayê namûwer. Ey Xwedayê bê şerîk û bê mekan, tu me bê îman nehêlî tu zeman. Dûr nekê me ta hebin go em bijîn, yek demê ya Reb ji dînê xay mubîn. Me bike ya Reb ji ehlê pir wefa, tabi'ê rêka Hezretî Muhammed Mustafa. Şaş nekê me ji vê riyê ta axretê, ta herin em nêv cîran û cennetê. Hin ji eşqa can û dil ba xweş kelam ser Muhammed es-salatu wes-selam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Musulmanê zêde qedirgiran, selama Rebbê Alemê Ezze ve Celle li ser we bê, selat û selam li ser dermanê derda Sultanê Gula, Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bin, selamê Rebbil Alemîn Ezze ve Celle ew sehabiyê di nav destê Pêxember aleyhî selam de mezin bûnî, bîlhassa li ser her çar xelîfeyê raşîdîn, li ser Ebabekîr, Umer, Usman, Elî re, li ser her du gêncê cennetê Hesen û Huseyîn re û li ser ehlê beytê re û selama Xwedê li ser we xwişk û birayê min e ezîz re. Gelê misilmana Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di sala hicretê şeşa de ji Benî Mustalîqê vegeriyan hatin, herba Xendekê kirin, şerê Xendekê xilas bû, piştê şerê Xendekê Resûlê Ekrem xewneke xwe dûnê, di xew de çiye bajarê Mekkê, welatê şêrîn e, Ke'be tawaf kiriye, umre kiriye. Xewneke xwe wisa dibînê ku xwe dihisê, bi vê xewnê xwe bi pîrekê xwe re pare vedike û ji sehabiyê xwe re dibêje, Min xewneke wisa dî, xwe hazir bikin, em dikê herne umrê ye, umrê. Misilmana cara di heyatê xwe de îbadeta umrê bi ci naniye. Cara ewil di tarîxa Îslamê de umre dikê heyata misilmana keviye. Ji bo wê coşeke mezin, heyecaneke zêde mezin ketiye nav dilê misilmanayê, ecebe umre îbadeteke çawan e? Berê di dewra cehaletê de wexta ku ew misilmanana xelkê dewra cehaletê bûn, beriya ku bûne misilman cahîl bûn, wana jî li goreyî cehaletê dora Ke'bê tewaf dikir. Ama vêca li gorey dînê Îslamê dikê tawaf bikin, meraq dikine ecebe li gorey Îslamê, li gorey hezkirinê Xwedê û pêxemberê Xwedê tawaf dikê çawa werê kirine, umre çawa dikê werê edakirine. Resûlê Ekrem ku giya wana hemiya li mizgeftê kom dikê, li camiyê kom dikê, ji wan re dibêjê ku kes tiştekî herbê bi xwe re meynin. Em narne herbê ye, em darne îbadetê ye. Aletê xwe yê herbê bi xwe re meynin, şûrê xwe bi xwe re meynin, oqê xwe, mizraqê xwe, qelxanê xwe, zirxê xwe bi xwe re meynin. Hêramê xwe li xwe kin, em dikê herin umreke xwe bikin û vegerin werine. Mêr kurê mêra Hezretî Umer ji Resûlê Ekrem re dibêje ku Ya Resûlallah! Hîn çend meha berê vana hatine xendekê ji bo ku tirbê me bikolin, ji bo ku kokê me bikolin, me ji rûyê erdê paqij bikin hatine ser bajarê Medînê, me xendek kolan, te dî vana çiqasî dijminlixiyeke mezin ji me re kirin. Ya Resûlallah got tu misadê bidî, em ê her yek şûrekî xwe bi xwe re winin, em ê her yek mizraqeke xwe, oqeke xwe bi xwe re winin, çi diwê çi nawê, em tevdîrê xwe ji dest xwe berin nedin, Belê rast em ji bo umrê darine ama evene xayîn in. Ev însanê li hember me sekinînî ne tu însan in ya Resûlallah misadê bide em alet edebatê xwe yê herbê jî bi xwe re bînin. Resûlê Ekrem nexê dibê na alet edebatê xwe yê herbê şer wine bi xwe re neynin. Bes wine her kes kêreke xwe xençereke xwe bi xwe re winin. Rê de em birçî diwin heywanek derdikevê pêşiya me. Bira çend canmêr jî yek oqa bi xwe re winin. Em darine seydê, li wê derê em bi wî heywanî zikê xwe têr dikin ya heywanê wehşî derdikevine qarşiya me. Ku heywanê wehşî derketine qarşiya me semedê ku em kaniwin li hember we heywanê wehşî mucadela xwe bikin. Bila dibêjin ya Resûlallah û xençerekê dikine ber xwe 1400 mêr kurê mêra li dora Pêxember aleyhî selam in. Pîreka genelde li bajarê Medînê diterikînin ama pîra Pêxember aleyhî selam Ummu Seleme refaqatçiyê Pêxember aleyhî selam e. Bi gel Pêxember aleyhî selam ew jî dikevê rê. Dikevine rê 1400 mêr kurê mêran e hêramê xwe li xwe dikin, Resûlê Ekrem ji wan re qale qaîde û quralê hêramê dike. Dibêje. Em niha dikê mudetekî bimeşin. Got em nêzîke Mekkê bûn em dikê hêramê xwe li xwe kin. Got me hêramê xwe li xwe kinin şertê hêramê hene. Win nikanin heywanekî bikujin, win nikanin ji bedenê xwe pirçekê jêkin, win nikan gîhakî jêkin, win nikan filan tiştî bikin. Got we hêram li xwe kir şertê hêramê hene. Sehabiyê Pêxember aleyhî selam hêrama xwe li xwe dikin, 1400 mêr kurê mêra ji bo umrê derketine rêye, nêzîke şûnekê diwin, nêzîke Aqabê diwin, nêzîke Xudeybiyê diwin, li wê derê disekinin. Tabî di rê de sehabî birçî diwin, dinêrin we de li hember wan kereke yabanî heye. Tirkî jê re dibêjin ku zebra. Zebra yanî haşê cemaetê, haşê huzûrê we kerê yabanî ye. Li gorey Îslamê jî kerê yabanî goştê xwe helal e. Ama kerê kedî, kerê ku tu di nav gundê xwe de, di malê xwe de xwedî dikî goştê wê kerê heram e. Ama goştê zebrayê heram e. Hûn dikê bêjin ya Seyda tu dibêjî sehabiya di rê de zebra dî. Zebra li çola Elebîstanê çi digerin? Welleh li wê derê zebra jî hene, zebra pir in. Û zebrak derdikeve qarşiya wan, hêramê xwe li xwe kirine, eynî xençerê xwe yê berane, oqê xwe hene. Ama qural û qaîdeke hêramê heye, nikan lêxin bikujin û birçî jî bûne. Wê de Ebû Qatade heye. Ebû Qatade jî sehabiyek e, wî hêram li xwe nekiriye. Ewa di pêş misilmanan de dimeşê darê ka tu tehlîke heye tune ye. Ebû Qatade hêrama xwe li xwe nekiriye, sehabî got çav li wê kerê dikin, li wê zebrayê dikin, em bikujin em nikan bikujin, di dilê xwe de derbas dikin, înşellah dibêjin Ebû Qatadeyê wê kerê bûnê, Ebû Qatadeyê wayê bikujê em jê goştî wê bixwine. Vêca şertê hêramê tu nikanî mesele heywanekî rawere însanekî ki jî semede kuştinê. Got te hêramê xwe li xwe kir, tu nikanî bêjî filan kes hele binê filan heywan li dera hanê ye, here wî filan heywanî bikuje, tu nikanî wê jî bêjî, şerteke xwe yê wanî jî heye. Ji bo wê sehabî dua dikin, înşela dibêjin Xuda Ezze ve Celle wê zebrayê beri çavê Ebû Qatadexê, Ebû Qatade înşela ê bûnê bikujê em jê goştî wê bixwine. Ebû Qatade hêram li xwe nekiriye, çavê Ebû Qatade li zebrayê dikevin. Ebû Qatade zebrayê diwinê, gazî sehabiya dike, divê hele yek oqekê bidine min, hele ji kerema xwe re oqekê bidine min, min li vê derê heywanek dî ez lêxim, ez bikujim ku em bixwin. Ê tu nikanî aletê heywankuştinê jî biwîdî. Ebû Qatade hinekî diqeherê sil divê tê oqê radike darê werhasil kelam li wê derê wê zebrayê dikujê. Paşê hêteke zebrayê jê qut dike, şeba û çê dike, tînê didê Pêxember eleyhîsselam. Paşê ji sehabiya re diwêjê, Min wiqasî gazî we kir, min bang kir, dengê xwe bilind kir, min got min li vê derê zebra diye, wexta birivê oqê min bimidin ez bikujim. We çira kesekî qe yardima min nekir, alîkariya min nekir? We qe kesekî negot Ebû Qatade ya zebrayê li dera hanê ye, we dengê xwe dernexist? Ebû Qatade dibêje, Em di hêramê de ne. Tu ney hêramê de wî, şertê hêramê hene. Me li gorey şertê hêramê hereket kir. Yanî di wê riyê de yek tiştê wanî jî têne serê misilmana. Û misilman ku nêzîke Mekkê diwin, nêzîke sinirê mîqatê diwin, nêzîke wî hudûdî diwin, li wê derê şûnekê disekinin. Û muşrîk elçiyê xwe dişînin di wê bira misilman nekevine nava Ke'bê. Elçiyê muşrîka tên, pênc elçi ser hev tên. Elçiyek tê, vedigerê darê, elçiyê dudiya, vedigerê darê, ê sisiya, ê çara, welhasilê kelam elçiyê pênca tê li huzûra misilmana disekinê. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem ku wî şexsî va dinêrê, Divê vay tê kî ye? Sehabî dibên ya Resûlallah vay ji wê vetî navê xwe Suheyl e, Suheylê kurê Amr. Aha dibêje govayî têyî Suheyl e se karî me yî qolayî ye înşallah karî me yê ji hevdu derkevê îşî me yê bimeşiye. Vayî têyî Suheyl ey se Suheyl kelîmeke erebî ye mena xwe qolayîbûn e, sehl e. Îşî me yê ji hevdu derkevê. Kêfê Pêxember aleyhî selam xweş wê Suheyl tê, Suheyl elçiyê muşrîkayê. Suheyl peyakî werge ku muşrîkê bajarê Mekkê, Mekke nola dewletekê ye. Wextê ku dikê elçiyekî bişine dewletayê Bîzansê re, ji Kîsrayê re, Qayser re, Yemen re, Necaşîşa ku dikê elçiyekî bişînin, elçiyê dewletê resmî Suheylê kurê Amr e. Wa muşrîkana berê Suheylê kurê Amr ji misilmanan re neşand. Berî Suheyl çar şandin, Resûlê Ekrem şertê wa her çarana qebûl nekirin, ewana vegerandin, cara pênca Suheyl hat. Hatinê Suheyl mena xwe çi ye? Em we qebûl dikine. Em dewlet olarak we muhatab qebûl dikine. Yanî dîplomatîk zafereke Pêxember aleyhî selam tabîrê caîz e se dest xadixê ye. Suheylê kurê Amr hat, tabî hate ba Pêxember aleyhî selam, rûniştin li bin siyê darekê. Got li wê derê rûniştin, tabî berî wê jî mesele hene, ez yekê dibêjime yekê nabêjime qusûrê af bikin. Hezretî Osman Xwedê jê razî bê ew jî dikê herê wê derê. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem Hezretî Osman berî Suheyl dişînê cem Mekkeliya. Ku Hezretî Osman darê, sehabî bi xwe bi xwe re diwêjin, Divê xiniya Osmên e, Osman çû, Osman e niha Ke'bê bûnê, tewafa xwe bikê, Osman berî me çû, Xwedê li Osmên hate keremê. Resûlê Ekrem wa gotinê wan dibîsê se, divê Osman go Osmanê ez nas dikîmê se, Osman bêyî min, berî min Ke'bê tewaf nakê. Û Hezretî Osman go dikevê nav Mekkê, serî xwe ra nakê bi Ke'bê ve nanêrê. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem 6 sal in Ke'be nediye, heya Resûlê Ekrem Ke'ba mibarek, Ke'ba pîroz newinêse, ez bi va çavana wê Ke'ba mibarek nawinim dibêje. Ku Hezretî Osman dikevê wê derê darê nav mal û meriyê xwe bi wan re şorê dikê, hinekî dereng dimînê û xeberek xwe digeyînê misilmana dibêjê ku muşrîka Hezretî Osman di nava bajarê Mekkê de şehîd kirin. Xeberê şehadeta Hezretî Osman tê Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam pir diqeherê, pir diqeherê, li wê derê Ridwan bîatê em dibêjin, bîatekê dikê ji misilmana bisînê li ser xûnê Hezretî Osman, li ser rakirinê heyfê Hezretî Osman destê xwe dirêje sehabiya dikê, 1400 sehabî li wê derê destê xwe datîne ser destê Pêxember eleyhî selam, soz didine Resûlê Ekrem li wê derê bîatê ji Pêxemberê me re dikin. Paşê xeber tê Hezretî Osman nebîye şehîd e û elçiyê muşrîkayî pênce Suheylê kurê Amir hate ba misilmana. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem Suheyl rûnişkandin da hevdi merheba kirin. Paşê hezbanê Hezretî Elî kirin, Elî got tu dikê şertê me yazi bikî. Em dikê li vê derê peyvekê, anlaşmakê bikin, sozekî bi hev din. Vê anlaşmê jî tu dikê yazikê ya Elî. Yazike ya Elî, Bismillahirrahmanirrahim. Hezretî Elî Bismillahirrahmanirrahim got dikê yazikê Suheyl wê Muhammed di wir de bisekine. Di wir de bisekine Muhammed. Xêr e te Suheyl. Bismillahirrahmanirrahim. Rehman Rahîm ez qebûl nakim. Rehman çi ye? Rahîm çi ye? Ez wê qebûl nakim. Bîsmike Allah yazike. Got tu dikê Bîsmike Allah binvîsîse, binvêse, yazı bike. Bismillahirrahmanirrahim ez qebûl nakim. Muşrîk Rehmanê qebûl nakin. Me'na Rehmanê xwediyê merhemetê ye. Xwedê xwediyê merhemetê ye. Ku Xwedê merhemet kir, Xwedê ye di her alanê heyatê de jî mudahale bikiye. Însanekî ku pir merhemetê bike se mudahale her alanê jî dike. Xwedê xwediyê rehmetê ye. Rebbilalemîn rehmê li her kesî dike, ji bo wê jî Rebbilalemîn mudahale heyatê qûlê xwe jî dike. Rebbilalemîn mudahale heyatê me gîderê dike. Di her alanê heyatê me de, jiyanê me de qural û qaîdê Rebbilalemîn Ezze we Celle hene. Muşrîk mudahalê Rebbilalemîn qebûl nakin. Rebbilalemîn bira mudahale faîzê me neke, mudahale zînayê me neke, mudahale sîstemê me neke, mudahale rejîmê me neke, bira mudahale qural û qaîdê me neke. Ewa bes bîsmîke Allah, ewa bes Xwedê ye. Ê li gorey îslamiyetê Rehman û Rehîm e, Wahîdul Qehar e, Şehîd Şedîdul Îqab e, Rebbilalemîn Ezze ve Celle Rebbul Alemîn e. Pêxember sallallahu aleyh ve sellem got çi nîne, bira bi gotinê te wê, bira bîsmîke Allah bê çi nîne. Got heger Suheylê kurê Amir negotibe bîsmîke Allah, bigota bîsmîke Lat, bîsmîke Uzza, bîsmîke Menat, Resûlê Ekrem 100% qebûl nedikir. Çunke di wê derê de aqîdê misilmana dikevê telîkiyê. Çawa misilman Xwedê deynê hêlekê. Hebûnê Xwedê deynê hêlekî rawê şûnê Xwedê pûta qebûl bike. Ama di bîsmîke Allahê de aqîdê misilmana nakevê tehlîkê. Resûlê Ekrem ji aqîdê misilmana tawîz nade. Got çi di wê se bira bûyê, got çi tê serê te bira werê se tîye ji aqîdê xwe kesînlikle tîye tawîzê nedîye. Resûlê Ekrem jî tawîzê nade, bîsmîke Allah tawîz tine, bi navê Xwedê Allah Allah e. Bîsmîke Allah hate nivêsandin, vê ca Pêxember aleyhî selam got yazike ya Elî va sozlaşma, va anlaşma di navbera Suheylê kurê Amir û di navbera Muhammed Resûlullah de ye. Suheylê kurê Amir careke di îtiraz kir got ya Muhammed bisekine, Ma tu dibêjî Muhammedû Resûlullah, got me zaten qebûl bikira tu Muhammedû Resûlullahî, hîro em jî tabia te wiyana. Gotik dikê yazikî se bêje kurê Ebdullah Muhammed û kurê Amir Suheyl di navbera va her du şexsana de Muhammedur Resulullah ez qebûl nakim wê derê sirmîşkirin bide. Resûlê Ekrem diwê Elî divê wê derê sirmîş ke kurê Ebdullah Muhammed yazike. Elî divê wellehî ez silmîş nakim ya Resulallah. Wellehî ew yaziyê min yazê kirî ez silmîş nakim. Û Hezretî Elî sond dixwe semedê ku sondê xwe jî li ciwê, li şûnê wê, Elî dibêje tu wê kaxezê dirêje min ke, wê şûnê rawere min ke, ez wê derê silmîş kim. Elî kaxezê dirêj dike, Resûlê Ekrem bi destê xwe yê mibarek Muhammedur Resûlullahê sirmîş dike, li wê derê bi destê Hezretî Elî, Ebdullahê kurê Muhammed tê nivêsandin. Û li wê derê dew yek madde sozleşmê têne nivêsandin. Yanzdeh madde hatine nivêsandin. Dibêje ku şexsekî bajarê Mekkê ku werê sixinmîşe Medîneliya wê, sixinmîşe dewleta Hezretî Muhammed wê se, Mekkeli kanin werin ewî sixinmaci ji wan bistînin. Ama yekî yekî Medînê ku werê sixinmîşe Mekkeliya wê, Medîneli, Muhammedî nikanin peyayî xwe ji wan bistînin. Resûlê Ekrem wê jî îmza dike, welhasil kelam pir tişta îmza dike. Hî sal dibêje wine umrê nekin, hî sal winê vegerin, salê tê wine werin umrê xwe bikine. Resûlê Ekrem wê maddê jî îmza dike û paşê dibêje ku kîjan qebîla bi kîjan dewletê re anlaşmê bikê se, qebîlê din û dewletê din nikan nêzîke wê qebîlê biwin. Resûlê Ekrem wê jî îmza dike û Beni Bekir bi Mekkeliya la Mekkeliya re sozleşmê dikin. Benî Bekir xwe didine ser Mekkeliya, qebîlê Xuzaa jî ewana jî xwe didine ser Muhemmediya. Paşê tabî Benî Bekir dikê îxanetê bikin, herin qebîla Xuzaa wana dikê li ser nimê şercê bikin, werga dikê ew anlaşma rawê ye. Hukmê wê anlaşmê dikê xelas bûye. Ew mesela ya dawî ye. Li wê derê govana gî hatine nivêsandin, tabî Hezretî Umer diqeherê ye. Hezretî Umer diwê Resûlê Ekrem çito vê îmze dike? Bi xwe xwe diqeherê ye. Gerek em îmze nekin, em herine Mekkê, em kanin vana di tasek xûn de bifetisînin, gerek e nê îmzakirin. Hezretî Umer hofe hofe şûnê xwe de nasekinê, ama Resûlê Ekrem dike tam îmzekê wê kaxetê, şexsekî bajarê Mekkê, ehlê Mekkê û kurê Suheylê kurê Amr, Kurê Suheyl Ebû Cendel xwe digeynê wê derê. Destê xwe yê zincîrkirî ne, zincîrê di niga de jî hene. Va saleke bîye misilman e, bavê xwe Suheyl avêtiye zindanê ye, îşkencê lê dikiye. Got Suheyl semede anlaşmê tê wê derê, Ebû Cendel jî firsetekê diwinê ji wê zindanê dirivê, xwe digeynê Pêxember eleyhîsselam. Ya Resûlallah saleke vana mala min şewitand, ya Resûlallah ez hatim min xwe gehîştande we. Suheyl dibêje ya Muhammed ez qebûl nakim. Tî ye kurî min midiye, tî ye Ebû Cendel midiye. Resûlê Ekrem dibêje Suheyl em vê tiştî îstisna bîgirin, me hîn îmze jî nekiriye, me nivêsîn, me yazı kirin hema me hîn îmza xwe lê nedayê. Suheyl dibêje na Muhammed. Gote Ebû Cendel teslîme min nekîse ez îmze nakim anlaşma betal e. Resûlê Ekrem çarê nawûnê îmzê lê dixê, Ebû Cendel diwê sebir bike, sebir bike, Xwedê deriyekî li te veke înşela, sebir bike dibêjê. Û wê derê ar bi kezewê misilmana dikevê. Misilman bi halî Ebû Cendel va dinêrin, beregirî didin, çavê misilmana şil diwê. Ebû Cendel saleke di bin eziyetê bavî xwe de ye, tam firsetekê diwinê li wê derê jî anlaşmak tê îmzakirin û Ebû Cendel careke din teslîme bavê wî dikin. Bav di rê de çokekî dike destê xwe, çokekî di her hêlekê de bizmarek, mîxekê, bi wî çokî, bi wî copî li kurê xwe Ebû Cendel dixe. Ebû Cendel, Ebû Cendel, heya ez te nekujim, tu xelas nabî dibêje û bi çavê şil Ebû Cendel darê Mekkê. Li wê derê anlaşma hate îmzekirin. Hezretî Umer xwe zep nake, tê ba Pêxember aleyhîsselam, Ya Resûlallah dibêje, ma em ney heq in, vana ney batil in? Belê ya Umer, ma em ney ezîz in, evene ney zelîl in? Belê ya Umer, pekî ya Resûlallah te çima ew kaxeza îmza kir? Te çima îmza kir ya Resûlallah? Em herin Ke'bê, tawafa xwe bikin, umra xwe bikin, em vegerin ya Resûlallah. Umer dibê sebir bike Umer. Umer serî xwe xar dike tê ba Hezretî Ebûbekîr, eynî wa gotinana ji Hezretî Ebûbekîr re jî dibêje. Ebûbekîr dibê Umer sebir bike, Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam dibêje ku va anlaşma ji xêrê me re ye. Me xwaze mişkiriye dibêje sebir bike ya Umer, Umer sebir nake welhasilê kelam. Li wê derê sehabiya qurbanê xwe bi xwe re hanîne dikê qurbana şerjêkin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem emir dike, dibêje her kes qurbanê xwe şerjê bikin. Ê li wê derê qurbana kes şerjê nake, umûdek di dilê misilmana de heye, belkî son deqê tiştek were kirin, belkî qapiyeke, deriyek li rûyê wan were vekirin, xwe bigihîne Kabê, li Kabê kaniwin tewafeke xwe bikin. Çavê wan tim li umûdiyek ye, dilê wan de tim umûdiyek heye, belkî aniha di derekê de ronayiyeke tavê di ser me de were. Ji bo wê jî Pêxember aleyhîsselam got qurbanê xwe şercê bikin, kesî qurbana xwe şercê nekir, hinekî din hêviya umûdiyekê ne sebir kirin. Resûlê Ekrem cara didiya got qurbanê xwe şercê bikin. Cara didiya jî qurbanê xwe şerjê nekir, nekirin. Guhin nedane Pêxember aleyhîsselam. Cara sisiya Resûlê Ekrem got qurbanê xwe şerjê bikin. Ez ji we re dibêjim ku her kes qurbanê xwe şerjê bikin. Neqla sisiya, cara sisiya jî sehabiya qurbanê xwe şerjê nekirin. Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam teng bû, teng bû, teng bû, xwe kire konê xwe, hate ba pîra xwe Ummu Selemê. Ummu Seleme bi Resûlê Ekrem va nihêrî, Te xêr e ya Resûlallah? Ummu Seleme vana gule min nakine. Sê cara li ser hevdu min got qurbanê xwe şerjê bikin, vana qurbanê xwe şerjê nakine. Ez ditirsim vana asî bûin, vana çima qurbanê xwe şerjê nakine? Ummu Seleme rê dike ber Pêxember aleyhî selame. Ya Resûlallah te got ya min xewn diye, ez diçûme umrê, min Kabe tewaf kiriye. Umûdiyeke di dilê wan de heye, dibêjin belkî deqê dawiyê de deriyekî xêrê li rûyê me were vekirin, em kaniwin herin Kabê tewaf bikin. Ewana li hêviya umûdiyekê ne ya Resûlallah. Tu derkeve derva, tu qurbana xwe şerjê bike, înşellah ewanayê li te binêrin, ewana jî tev qurbanê xwe şerjê bikin. Û Pêxember aleyhîsselam ji konê xwe derdikeve, qurbana xwe datîne pêş xwe, Bîsmîllahî Allahu Ekber dibêje, qurbana xwe şerjê dike. Ku qurban tê şerjêkirin, sehabî fehm dikin ku dikê Kabê newinine, qapiyekî dawiyê nêvekirin û mûdiyê xwe îsal ji tewafê dibirin. Û her kes qurbanê xwe datîne erdê, ewana jî Bîsmîllahî Allahu Ekber diwêjin, qurbana xwe şerjê dikin. Qurban jî têne şerjêkirin û di rê de vedigerin. Hezretî Umer nêzîke Pêxember aleyhîsselam diwê ku pê re şorê dike daxifê Resûlê Ekrem cewabê nadê Hezretî Umer. Cara didiya cara sisiya Pêxember aleyhîsselam guhi nadê Hezretî Umer tabîrê caîz e se pê re şorê nake. Hezretî Umer bi xwe xwe re diwêjê ku mala min şewitî. Min Resûlê Ekrem aleyhî selatû weselam pir zorlamîş kir, ez çûme ser. A herhalde ê niha li ser vê hereketê min wehî were, Xwedê ye min tenkîd bike, Xwedê ye min eleştirmîş bike ye. Û ji dûr e Pêxember aleyhî selam dikeve darê pêşiyê qefîlê disekine, aman dibêje bira ez newûnim, kê niha ayetek li ser min were, Umer ditirsê ye. Li pêş ordiyê de ku dimeşê di rê de ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem re sûreke mezin nazîl dibe. Kîjan sûra? Sûreyê Fetih. Estaizu billah, Inna fetehna leke fethen mubîna Bêşek û bêşbe fetheke açix, fetheke mubîn, fetheke mezin me da we dibêje. Yanî aslında va Aqaba va Ridwan, bîatê Ridwanê yanî Xudeybîye, min got Aqabe min xelet got Xudeybîye. Yanî aslında va anlaşmê Xudeybîye semede misilmana fetheke mubîn e, fetheke mezin e. Xudeybî yanzdeh madde îmze kirin, ew maddena gî tev eleyhê misilmane ne, ama careke di bi teve her tiştî jî Xudeybîye semede misilmana fetheke mezin e. Çito fetheke mezin e, ez ji we re bêjim we bigeyîn mêkê. Wexta ku li Xudeybiyê ew pelga hate îmzekirin, 19 sal in Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem pêxember e. Di nava van 19 salana de misilmanê biçûk û mezina îman bi Resûlê Ekrem aleyhî selatu ve selam kirinî nêzîke 10 hezarî ne. 10,000 misilman ku ji vê Xudeybiyê vegeriyan Di Fetih suresiyê de ku va ayeta nazîl bû, sureyê Fetih nazîl bû, Rebbil Alemîn got, Fethen mubîna, min fetheke açix, fetheke mezin min da te ya Muhammed. Ku va ayetê mibarek hatin, misilman vegeriyan hatine Medînê, ku du sala li bajarê Medînê man, zaten di sala Hîcretê heyşta de dikê werin bi teve 10,000 esker Ke'bê fetih bikin, di nava va du salana de. Sala hicretê şeşa Xudeybiyê, sala hicretê heşta jî du sala piştê Xudeybiyê dikê Mekke were fetihkirine. Yanî di sala pêxemberlixiyê 21 de, di nava va du salana de, 19 û 21, di nava va du salana de hûn zanin êjmartinê misilmana çiqasî zêde bû, 19 sala 10,000 misilman in, di wê arê de du sala de ku di wê 21 100,000 misilman heye, 100,000. Binêrin tam nifûsê misilmana deh qat di wê Xwedê hewînî ma fetih ji vê fethê mesir heye. Xwedê ji alima razî wê wextê ku vê ayetê miqedes vê ayetê mezir tefsîr dikin dibêjin ku fethen mubîna fethê mubîn fethê aşkere fethê açix eyan beyan fetha Ke'bê ye hinek alim jî dibêjin fetha Xeyberê ye fetha Xeyberê û fetha Ke'bê. Yanî fetha Mekkê. Ama werin em bi hêleke di va pê va binêrin, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi wê ayetê fethen mubîna bi Xudeybiyê Resûlê Ekrem dil fetih kirin, dil. Berî ku Mekke were fetihkirin, berî ku Xeyber were fetihkirin, Pêxember aleyhî selam dila fetih dike û di nava du sala de 90 hezarî zêdetir dil têne fetihkirine. Nifûsê misilmana 10,000 in di sala pêxemberlixiye 19 de, di sala pêxemberlixiye 21 de nifûsê misilmana li ser sed hezarî dikevê û di xutbê xatirxastinê de di hecê pêxember aleyhî selam e dawiyê de sed hezarî zêdetir însan bi teve Resûlê Ekrem têne bajarê Mekkê heca xwe yê xatirxastinê eda dikin, heca dawiyê û xutba xatirxastinê. Yanî bi Xudeybiyê dil hatine fetihkirin dil û misilman zivirîn hatine bajarê Medînê zeman sera derbas bû. Rokê eynî nola Ebû Cender sahabiyekî mezin Ebû Basîr ji Mekkê riviya hat sixinmîşe misilmana bû multecî ye muxacîr e hate ba misilmana Resûlê Ekrem destê xwe sera girt du Mêr jî li pê wî hatin, du muşrikê Mekkê. Hatin gotin ku ya Muhemmed li goreyî anlaşmê me ku ji me yek werê teve te bêse tu mecbûrî bidî me. Ebû Basîr jî hatiye ba wey, sixinmîşe we bîye Ebû Basîr bide me ku bira anlaşmê me xeraw newê. Resûlê Ekrem bi çavê şil Ebû Basîr teslîme wan dikê. Ebû Basîr ku teslîme wan dikê, we her di şexsana Ebû Basîr girtiye. Hezretî Umer tê cem Ebû Basîr. Şûrî xwe wanî hinekî kincî xwe ji ser şûrî xwe radikê, şûrî xwe rawe Ebû Basîr dikê. Yanî bira Ebû Basîr bûnê şûrî mikaşkê wana li wê derê bikujê, xwe ji nav destê wan xelas bikê. Li dora Ebû Basîr viz diwê, Ebû Basîr diwê xwe xelas bike. Ebû Basîr diwê ya Umer tu şûrî xwe nîşan min didiye rawere min dikiye, tu dibêjî şûrî xwe şûrî min ber min kaş ke vana bikuje, çima tu şûrî xwe kaş nakiye? Ê Resûlê Ekrem got ku wina te'dê nedin, wina te'dê nedin anlaşma me hey yoxsa anlaşmayê xeraw bûyê. Ê Resûlê Ekrem guşte ra dibêje te'dê medin ez jî niha li Medînê te'dê nadim. Got em ji Medînê derketin, got ez rê bûnim, Xwedê ji min û wan re mezin e dibêje û dest û nigê Ebû Basîr girê didin, Ebû Basîr dikeve riya Mekkê ama bi çavê şil misilman li pê Ebû Basîrê digrîne. Li derekê Ebû Basîr yekî dixapînê, Divê filan kes, va şûrî te çiqasî şebaw e, tu egîdekî mezin î, ez berê jî te nas dikim. Hinekî medhê didê, hinekî wî mezin dikê. Hele ez vî şûrî te carekê lê bimeyzînim, carekê lê binêrim, hele va çi şûr e? Şûrî wî jê disînê, li wê derê wî dikujê, ê di jî dirivê. Û Ebû Basîr jî xwe xelas dike, nê bajarê Medînê darê şûneke din, li wê derê tabîrê caîz e se eynî li wê derê nolê şoreşgerekî mezin, nolê şerwanekî mezin li wê derê pêşiyê karwanê Mekkeliya digirê û ku çiqasa misilmanê ji Mekkê dirivinî hene gî tên teve Ebû Basîr diwin, Ebû Basîr û heftê hevalê xwe li ser pistê qûçekê Li wê derê pêşiyê li karwanê Mekkeliya dibirin, yanî ew anlaşma, yanî ew madda wê anlaşmê paşê li serê Mekkeliya diwê bela. Ebû Basîr xwe xelas dike ew şexsê di jî dirivê tê ba Pêxember aleyhî selam diwê ya Muhemed Ebû Basîr hevalê min kuşt û reviya çû. Resûlê Ekrem diwê ma ez ê çi bikim? Min li gorey anlaşmê Ebû Basîr emanete we kir, teslîme we kir, hûn ji xwe re lê xwedê derneketin. Kerem kin, gulba min ese, li Medînê ese, careke din ez wedim bi xwe re biwin. Ama Ebû Basîr venagerê Medînê. Û misilmanê zêde qedirgiran Xudeybîye jî îşte anlaşmeke wanî ye. Di tarîxê Îslamê de bi wê anlaşmê Xudeybê dil têne fetihkirin. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem dila fetih dike, dila. Ya muhîm meri dila fetih bike. Xweda Ezze we Celle me di riya Pêxember sallallahu aleyhi we sellem de meşandin bide înşellah. Ez ji we re dua dikim, ez jî hêviya duayê we me ku kêmayek, qusûrek hebê ser jî heqê xwe li me helal bikin. Bimînin xêr û xweşiyê de, emanete Xwedê bin. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.